Kerkûk ji ber dewlemendiya xwe çavên dagirkeran her dem li ser e. Niha her roj bi dehhezaran bermîlên neftê dişîne derve. Lê şêniyên bajar di nava jiyanek zehmet de dijîn. Zehmetiya jiyanê ya li bajêr ji bo hemû pêkhateyan heman e. Di nava meydana karkeran de ji hemû netewên li Kerkûkê dijîn, karker hene û li benda kar in. Mihemed Diyar rûniştvanê taxa Kurdistan e. Dibêje ku hikûmeta Iraqê li Kerkûkê mûçeyê bêkaran biriye, lê navê kesên dewlemend ji bo mûçe hatiye. Heye me hîç man heye her hîç maniş niye xwe agadare hîç man niye îsteyîne û atilî te ke bike atilî neke başîne bo man bike hîç man navê lewekî îno hefteyeke hefteyeke îno îşim nekirdiwe ero bûn diyemwe ero bûn diyemwe başîne û li saet çwarewe lêre li saet çwarewe helêre ya xwe îno dizî nakî birakem elhemdulillah ero ate rêwe ava başe îno li biram ya li biram dîke em datê. Baş e. Xêzan min heye û çar minalij min heye. Osman Ewnî jî nexweşiyên wî yên demdirêj hene, lê neçar e ji bo peydakirina kar her roj berê xwe bide meydana karkeran. Osman diyar kir ku li Kerkûkê bijîşk pereyek zêde ji wî dixwazin. Her wiha nirxê elektrîka jeneratorê jî giran e. لێرە کرێکارین نە مەعاشمان هەیە نە ڕعایەمان هەیە نە ئەوەمان هەیە لە لایەکەوە نەخۆشین لە لایەکەوەش مۆلیدەکان گرانە ئێستا باشە مۆلیدە بووە 12هزار و دههزار و 9هزار و بۆ ئەم ملەتە یعنی نازانم قسە ناکەن نازانم لە چیە ترسن نازانم لەو محافزە ترسن مۆلیدە 10هزار یعنی 10هزار سێ سەعات ئیش پێکاتەوە دو سەعات ئیستراحەتی ئەداتێ لەم بێ ئیشیە نە ئیش هەیە نە راتب هەیە وتیانەوە رات. Li Kerkûkê du sendîkayên karkeran hene. Yek ji wan girêdayî Herêma Başûrê Kurdistanê ye ya din jî girêdayî Iraqê ye. Lê her du sendîka jî nizanin rêjeya karkeran li Kerkûkê çiqas e.